Belê, temaşevanên hêja li ser vê babetê li ser belavbûna çend haletên tûşbûnê vîrusa korona li tevaya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ridwan Mihemed pisporê nexweşiyê zikbûn û dayikbûnê gotobêj bikim. Doktor hevdema te baş bê spas ku tîro mêvanê me ye. Nêzîkî 50 haletên tûşbûnê vîrusa korona li tevaya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatiye tomarkirin û tê pêşbînîkirin ku hejmar ber bi zêdebûnê ve biçe. Destpêkê de tu çawa rewşê tu dinirxîne? Roj baş. Ser çawa. Xwedê ev mesela tûşbûna vîrusa korona û belabûna ne ki ev tiştekî kenû yanî qedireke mehtume di cîhanê hemûkî de wê bela bibî. Wek hûn dibînin jî ki hûn ragihandinê de dibînin û dinya hemûkî de jî ki gelek garantîn çêkirin û hinek jî ev cihê yanî qedexekirina derketinê kirin. Bes her we çiqas debtê dike jî ki yanî mesele bes çareserîke mueqet e heta nû hin bên yanî ê tûşbûna gelek bela nebê nav xelkê de zû bi zû. Dimêne çi dimêne ev haletê ê nexweşiyê ku çikî ê ku menata wa kêm bî, îmînolojiya wa taban bî yan hineka ev ê nexweşiyê dilbare bin yan hineka bi emr mezin bin ya hineka nexweşîne nexweşiya penceşkî wa bin yanî ku dermanê kîmyawî divexwin ev çikî nexweşiyê ser wa giran bî. Xelkê di Tirkiyê belkî serê sedî heştê pê jî kevin û xwe jî nehsin. Û hinekê xwe behsin jî ke aradne wekê grîpa biçûçik û hinek jî aradê weke aradê ê ma'wî çêdikin yani aradê hinava zikê êş ew çêdibin herat çêdibe serê wa pê têşîn. Ser velabûna nake yani tiştekî qedera insan e yani çêdibe. Baş doktor, wek hûn hat raporta me dihat nêzî 50 kes li seranserê Rojavayê Kurdistanê bi korona ketine. Ew kesên ku bi korona ketine li gorî zanyariyên ber destê te rewşa wan çawa yê, li kwî derê ne, çawa tên dermankirin, çi cûrê xwarin û dermanan werdigirin? Xwedê xwe xwişka min tê ez ne berpirsyakî ê fermî me di Rojava de. Bes ke nehiyek bijîşkî nehiyeke tibî li Rojava û heta li gişê Sûriyê jî kê wilo biryarê hate standin û nexweş ê haletê sivik. Baş doktor yanî ji aliyê pizîşkî ve tibîyen divê ew kesên ku bi korona ketine divê çi bikin? Gote yanî biryara nehiya nehiya tenduristiyê hatiye standin nexweş kirine sê beş. Nexweşê ê ku nexweş ser nexweşê ser wa sivik bê û aradeya wan kê ne giran bin karin li ma karin çareseriya wan li mal bikin. Li malê malê ew jî li mal derman didin jî garantîn jî kê ji malbata wan çêdibe. Li malê nefs te malbatê guh bidinê de û dermanê wan tijin dermana tiştê besît mana sîtamol in û harata wan kêm dikin û sewa in û vîtamînat in. Û yanî heratê û diheratê yanî me gotî îna temrîdî ji war de. Ê heltê sivik. Menê çi menê ê heltê giran ê ku heltê giran bin yan ê ku nexweşînê dî bar hebin zehmettir bin. Ew ew nexweşî wilo ew muhtacê nexweşxane ne. Elhamdulillah wina heta ê wilo ê wilo heta niha ez ben rojava de ê wilo kêm in yanî. Ê nexweşiya tê ê nexweşiyê ku hela giran bê muhtacê nexweşxane bin û nefesa wan teng bê ya bêhna wan biçikê ya muhtacê menfesê bin nexweşiyê wilo heta niha elhamdulillah di nav vî pincî de ez bihorim kêm in. Eglebê wan ke nexweşî ê derecatê sivik in ê kar li mal mualeje bikin û biryar hatiye standin wan ke li malê mualeje bikin. Û hew hem mualeja mal jî kê ji war jî baş e û nexweşî bela nebe bêhtir. Û nefs jî kê malbat jî kê wê kevê karantînê de heta 14 ro herin û yan wê menaet cema çêbê yan heke nexweşî cema çêbê mezîn dereca sivik e û leya wesat e û leya giran e. Baş e doktor tu bi xwe pisporê nexweşiyê zikbûn û dayikbûnê ye derbarî jina ducanî. Ew jina ducanî pêwîst e çi bike yan jî çi çi newê xwarinê taybet heye heta ku ew jina ducanî xwe biparêze û bi korona nekeve? Tu telîmatên tibbî hene taybet ji bo jina ducanî? Xwe telîmat ji nexwe ji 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 şînê welatê me hemû kar heye nû heş xwe bin xwe parêzin texziya we baş bî vîtamînata bixwin xwe biparêzin ew maska dên kemama dênin dûrî nexweşa kevin silavê nekin divirê ku kom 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 hebin xelk kom hebin Neşnî de. Ji dimêne ê nexweş û ê nexweşê ê ducanî jî ew ew taybet ew divê yanî ew ew hêneke xas war divê. Divê xwe bêhtir biparêzin ji nexweşa û ji nexweşiya û divê te xwîn fixurdan bar çênebe yanî kêmbûna xwînê cema nebe divê cewê wan nekî paqij be mal de. Texziya we baş bê, vîtamîna te bixwin. Heke tiştekî iltîhabek deverkê hebê jî kê mualaje bikin berî ku girantir bibê. Doktor, ew jina ducanî dema ku bi korona bikeve, eger me îhtîmalekê deynin, wê bandor, tesîrê li zaroka zikê wê dibike ya na? Bi korona dikeve ew jî ya na? Ev xwe korona ji xwînê ji xwîna dê nakeve nav xwîna zarokê de. Bes helbet nexweşe ku nexweş korona bikeve û xwedê neke wê nefesayê kêm bê, nefesayê çike yanî oksîjen bê neqs oksîjen wê xwîna ser xwîna hemû oksîjen kêm bê, oksîjen çi ser zarokê jî kêm bê, ekî de hebe tader zarokê bê. Bes înşallah heke ji nexweşiyê filîtî jî kê û rehet bû ew zarok yanî wextê wîlade çi bê wîlade after wîlade yanî Ew û dê ji hevdu bê ezilandin ji niha bikî û divê wî bixin devereke mezûl de û wî derman bikin û wî hîmaye bikin ji korona. Bes heta niha di nehiya nehiya tibî ya zanistî de ji di xwînê de korona naqile ji dê naneqilê zarok. Neqilê ji derve ji hilmê ji nefesê wan. Belê. Zor spas ji bo yê mêvanê me Doktor Ridwan Mihemed, pisporê nexweşiyên zikbûn û dayikbûnê ji bajarê Qamşo til gel me bû zor spas li ser axaftinên te.